باژێرê Akirê zûr cihên geştyarî li xwe digirît û bûye sedem bû înana rêjeka zûra geştyaran. Ke rûjane qesda bajarê Akirê dikin û taybetî havîngehên Sîpe û Geliyê Zinta û Sîpê bi Cîlê. û ev cihên geştyarî bûyne beşek di programên geştyarên qesda herêmê dikin. Belê ev bizave bitinê bû çend cihekên geştyariya û rêveberiya geştûguzara Akirê jî derbarê vê yekî xuya diketin ke wan planek bû çareserkirina vê arîşê heye. هر کمپانیا که گشت و گذاری وان پلان خواه برنامه خواه هی او وقتی برنامه اعلان کن بو گشتیارا دیدان ناف برنامه خدا که روزه که هی بو آکره سردان آکره دیکن و دنیویسن بو نمونه 2 ساعت که دل آکره بان خورنه که دل فلان جی خون چه سیپه چه ببجیله چه گلی زنطا او برنامه وانه اجا او پیشنیارو بو کری که ام برنامه داینین گروپên geştyariyên başûr û naverast Iraqê wiha diyar dikin ke Akirê bajarekê ciwan û cihên geştyariyên dilveker hene. Belê ji ber du egeran nikarin li bajarê Akirê bimînin. Rastî bajarê Akirê cihekê geştyariye û cihên ciwan û dilveker lê hene. Em hemî dema qesta vî bajarê dikeyn bo geşt û guzarî. Her wesa ji mareka mezin ya xelkê başûr û bajarên diyên Iraqê seredana vî bajarî dikin. Lê boçî em pişev li vî bajarê namînîn du eger hene. Egerê êkê ûtêl û mûtêl yên mezin li vî bajarê nînin lewma em neşên bi şev mînîne vêrê. Her wesa demê em berê xwe deynê parkên mezin û cihên geştyarî yên mezin li vêrê nînin. Em neçarîn bû demê rojekê yan çend demjimêra li vî bajarê mînin û qesta cihekî dî bikeyn. Derbarê nebûna mûtêl û hûtêl û parkên yariyan bû maneva geştyaran li bajarê Akirê û nexwasme li vê qeyranê û hatina van geştyaran dê bizaveka kirîn û firûtinê li bajarê Akirê bêhêztir ketin. هەگە تو هەمیە ئەم کوم بکەین ئۆکرێمە تەنێ جێ 200 گەشتیارە دەبییتیانیش جێڤەحاندنە 200 کەسە دەبیتن هەلبەت طموحۆمە زیاتر وێندێ ئەم حەستکەین کەرتی تایبەت ڕوولێ خۆ ببینیت و بکەویتە کاری بۆ خزمەتە باژارێ خۆ خزمەتە خوژی ئەو دشێت بکەتن جێڤەحاندنێ زی دەکەن چ موتێل بن چ ئوتێل بن چ هەتا شقە دشێن کاربینین بوێ وەرزەیدا کە ڕێژەکە زورە گەشتیارە قەستە ئۆکرێتکەن Welatî û dukandar jî dixwazin di vê qeyranê da mifay li bizava geştyariya grûpên geştyarên Ereb welbigirin û qesta nava bajarê Akirê bikin wekû bajarên din yên Kurdistanê. Ne li du yan sê havîngehan bihêne qurexkirin. İsmaîl Seîd, Kanalê Badînansat, Akirê.